وزیر derve Amerîka tekez kir wîlayetên yekgirtî ji bo bersiva êrîşa rejima Sûriyê li ser hêzên Tirkiye li devera Idliba Sûriyê hemahengiyê dike. Di twîtekî de Mike Pompeo wezîrê derve Amerîka roja sêşemê 11 Sibata 2020 şîna malbatên leşkerên Tirkî ku di êrîşa rejima Sûriyê de li Idlibê hatine kuştin kir. O got ku divê êrişên berdewam ji aliyê rejima Sûriyê û Rûsyê ve werin rawestandin. Pompeo da zanîn ku wî nûênerê Amerîkayê taybet bo karobarên Sûriyê şandiye Enqerayê ji bo hemahengiyê dwarê bersiva êrîşa rejima Sûriyê de ku aramî têk biriye bike. Wezîrê derve Amerîka Mike Pompeo di dawiyê de got divê Amerîka piştevaniya Tirkiye bike ji ber ku Tirkiye hevpeyman e di NATO de. Roja duşemê dehê Sibatê jî Wezareta Berevaniya Tirkiye kuştina 5 leşkerên xwe birîndarkirina pênciyê din di encama topbaraneka tund de ji aliyê çekdarên rejima Sûriyê ve lê tevtenaza Idlibê serbarî rûxandina hejmarek zirîpoş û otomobîlên leşkerî li ser barhilgiran ragihandibû. Ji aliyê xwe ve Berevaniya Tirkiye jî piştî wê ragihande ku wê operasyoneka berfireh lê ser 115 bargehên rejimê encam daye û di encamê de 100 çekdarên rejimê dîl kirine. Herwiha cêgirê Serokê Tirkiye Fuad Oktay jî ragihandibû artêşa Tirkiye dê di operasyona xwe de û danawaneyan de ji binpêkirinê zakonên navdewletî re berdewam be. Êrîşa rejima Sûriyê bêbersiv namîne. Pêşveçûna leşkeriya rejima Sûriyê li Idlibê dawîtirîn cihê grûpên çekdar li Sûriyê bûye encama nakokiyên berçav bi Tirkiye re ku Tirkiye jî desthelata Sûriyê bi serokatiya Beşar Esed bi êrîş û armanckirina hêzên Tirkiye li deverê û binpêkirina rêkeftina sûd jî derbarê agirbestê li heman deverê tohmetbar dike.